Îro yek ji mijarên sereke bîneran hêja di nava Sûriyan de ew biryara Serokê Hikûmeta Veguhêz a Sûriyê Ehmed Şer'a ku tê de him betlane û him jî cejnên fermî yên Sûriyê eşkere kiriye. Me çavê xwe lê gerand negerand me cejna Newrozê têd nedît. Dîsa 21 Adarê wekî rejîma Be'sê kirine cejna dayikê. Lê Kurd dibêjin bila 364 rojên salê cejna dayikê be lê tenê 21 Adarê cejna Newrozê be çimkî ew cejna me neteweyî ye. Ne tenê a Kurdan ew cejna gelê Arî ye a Mezopotamya ku hemû netewe wekî cejneke azadiyê û rojeke nû bi nav dikin. Li tenişta min vê derê danîne roja dayika Sûrî 13 Gulanê ye di sala 1955an de ev belgeya han derketiye lê îro roj hikûmeta Ehmed Şer'a siyaseta rejîma Be's careke din dubare dike û Newrozê wekî cejneke fermî nabîne û ne jî dike betlane bi tevî ku Newroz di asta navdewletî de hatiye naskirin û her sal her kes wê li Kurdan û gelê Arî pîroz dike. Ya duyemîn heştê Adarê ku roja jinê, cejna jinê ya cîhanî ye, ew jî di nava wan betlaneyan û wan cejnê fermî de tune ye, ev jî nîşan dide ku ev hikûmeta heyî bi tu awayî hebûna jinê û mafê wê qebûl nake. Di hikûmeta wan bi giştî de di nava 22 wezîran de tenê jinek heye. Di hilbijartinên parlamentoyê yê hikûmetê ku îro tên lidarxistin rêjeya beşdariya jinê 14% ye. Li berovajî Bakur û Rojhilatî Sûrî ku kote wekevin 50% gerek jin bin. Ya dinê şeşê Gulanê cejna şehîdên Sûriyê hatiye rakirin. Ev cejna han piştî şerê cîhanê ê yekem yanî hat binavkirin ji ber ku wê demê dagirkeriya Osmanî hejmarek welatiyên Sûrî û him jî Libnanî bi dar vekirin ji ber vê çendê ji hingî ve tevahiya hikûmetên ku hatine şeşê Gulanê wekî cejna şehîdan bi nav dikin. Lê çavdêr dibînin ku ji ber ev cejna han li hemberî dagirkeriya Osmanî ye ji nava roznameya Sûriyê hatiye rakirin. Ya dinê jî yekê Nîsanê cejna Ekîto hatiye rakirin. Cejna Ekîto wekî sersala Babilî ye ku Asûrî, Suryan û him jî Kildan di her salê de di yekê Nîsanê wê pîroz dikin. Yek ji kevntirîn cejnên di dîroka mirovahiyê de ye ku dîroka wê vedigere 4000 sal berî zayînê lê bi tevî vê yekê jî û tevî hebûna rêjeyeke mezin a Aşûrî û him jî Suryan û Kildanan di Sûriyê de lê belê ev yek jî ji ortê hatiye rakirin. Vê yekê jî rageşî û nerazîbûneke mezin li ser asta Sûriyê derxistiye ku cejnên li gor berjewendiyên hikûmeta heyî hatine hiştin û cejnên ne li gorî wê ji ortê hatine rakirin. Ez ê bi bîra we bixim berî demekê Ehmed Şer'a derket ku dê mafê Kurdan parastî be û misogerkirî be. Îroj cejna Newrozê ji nedîtî ve hatin û qet behsa wê nekirin. Sibe dibe ku bibêjin em zimanê Kurdî jî nadin wan û ev cilên li ser we jî bi temamî qedexe ne ji ber ku heta niha di destûrê de qet behsa Kurdan nehatiye kirin.